جتên bê îman wek babîsokê, bombe barandin mîna brûskê, xistin ji hev bi şewt û hêrsokî, sî û çar canê me li jora Roboskê. Deheyê lêdayê bi şîn û lorî, bi tilya eşhedê em bûne gorî. Bi wî şahidê Xwedayê jorî, dil bi şewat e li ser Roboskê. Ayla mezlûma ji zalima re, tu car nahêle Rebbê qehar e. Wan davê dojeh agirê dijwar e, dawiya kanûnê êşand Roboskê. Em xwendekar bûn çi heyf û reben, teዕdame li kê bû bi eşkere û nepen. Cilê me yê bixwîn ji mer bikin kefen, di goristana gundê Roboskê. Çend sal e didom çîleya sînor, yesaq û mayîn têl sincikê bi qor. Li sûc û hincetê digerin çavsor, kula qerqelî nû kir Roboskê. Xwedî Xwedaye gelî bindestan, sernixûn dike xure û zordestan. Îslam avake li ser Kurdistan, li dinya axiret şad be Roboskê.